Esselamu aleykum. Seydê Abdurrahman wek ku diyar Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem hindek şîret û nisîhet li xelkê Medînê kiribûn. Eger te bo me got bo ka ewil şîret û nisîheta Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem li xelkê Medînê kirî çi bûn? Ve barakallahu fîkum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سيدا عزيز. سەبارەت پرسیارا te ku ewil şîreta Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem bo ehlê Medînê wextê hicret kirî bû Medîna Munewwera. Ebdullahê kurê Selamî êkî zanayê cuya bû û bisulman bû piştî hingînê Xwedê jê razî bî tu dibêjî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wextê hatiye Medîna Munewwera alemek li dor wî kom bû û gotin qasidê Xwedê hat, qasidê Xwedê hat, qasidê Xwedê hat. Alemek hat û ez jî li gel alemê hatim da berê xwe bideme Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Wextê min berê xwe daye rûyê wî, wecihê wî, bo min diyar bû ku wecihê wî ne wecihê mirovê dirûhî ne, belê belê wecihê mirovê rastgo ye. Û ewil şîret min li Pêxemberî gulê bûy wextê hatiye Medînê eve bû. Ya eyyuhen-nas efşus-selame ve at'imu't-ta'ame ve silul-erhame ve sallu bil-leyli wen-nasu niyam tedxulul-cennete biselam Rewahu't-Tirmizî ve Ibn Mace ve sahhahu'l-Elbanî. Şîreta Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem eve bû. Ya gerî mirova Silav kene ê ku du. Xarinê bidene feqîr û hejara. Rehmê bi mirovê xwe de ben. Şev nivêjiya biken dê daxilî biheştê bin bi silametî. Pêxemberî sallallahu aleyh ve sellem çar şîret li bisulmana kirin. Ya êkê şîret bo am bû ya gerî bisulmana gerî mirova silav kene ê ku du. Ev silava dê bîte egerê hindê muhibbet dê dilêt bisulmana da peyda bît rasta êk da û yek rêzî dê yek rêzî û tifaqî dê peyda bît mabeyne wa. Ya duê şîreta Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem bo mirovêt zengîn ewêt pê çêt bin xarinê bidene feqîr û hejara şîret li wa kir ku ew xarinê bidene feqîr û hejara û rehmê feqîr û hejara da bin. Eve jî dê bîte egerê hindê muhibbet û viyanin mabeyna zengîn û feqîra dê peyda bît. Û dilê feqîra di rasta zengîna da dê pak û paqij bî. Ya sê, Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem şîret li mirov mirovaniyê kir, şîret li bisulmana kir, taybet ewêt mirovêt êk ku mirov rehmê bi deybavêt xwe da bibet, xwişk û birakêt xwe da bibet, mam û pismamêt xwe, xal û xarzayêt xwe. Ev rehme dê bîte egerê hindê mirov nêzîkî Xwedê bît. Û beref bi heştawî ve biçît û ji agirê cehnemê rizgar bît. Şîreta dîmaykê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem li hemî musulmana kir ku ew şevnivêjiya bikin. Wextê alemet gafil maynet nivisnê de eve lê bine egerê hindê ku mirov daxilî bi heşta Rebbil Alemîn bît bi silametî. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.